Dewrêşê Evdî, Xezal Xezal, Bavê Seyro, Hesenê Mala Mûsa, Befir Barî û gelek stranên din. Van stranên bedew we ji dengxweşek bihîst. Ew dengê xweş dengê Mihemed Arîf Cizrawî bû. Dengxweşê Herêma Botan dengê xwe yê zelal li tevahiya Kurdistanê belav dikir. Gelê Kurdistanê ji Botanê heta Serhedê, ji Amedê heta Qamişloka Rengîn, ji Dihokê heta Mehabadê bi vê dengê bedew şa dibûn, rengîn dibûn. Şevra milî befrê lê kir befr barî befr barî befr barî. Malekî zomê mala bavî min re bila Xwedê bar kirin. Hunermendê Kurd Mihemed Arîf di sala 1986 an de konê xwe ji vê dinyayê bar kir û berê xwe da ebediyetê. A ku li pey bilbilê zozanan û mîrê tembûrê ma jî mîrateyeke giranbuha bû. Ji Botanê heta Bexda û Dihokê serboriya hunermend Mihemed Arîf bi serê xwe destaneke nenivîsandiye. Ew keseke ku bi qasî hez û hêza xwe mirovperwer bû. Ji stran û jiyanê mîna hev hez dikir. Mihemed Arîf di ezmanê muzîk û hunera kurdî de yek ji wan stêrkên herî geş e ku dewlemendiyeke gelek bi qîmet daye stranên klasîk û gelerî bû. Wî di rewş û mercên gelek dijwar de him dest bi jiyana civakî kir û him jî dest bi xebata xwe ya hunerî kir û heta mirinê karê xwe yê hunerê domand. Xelkî wara bar kir dana ser wî warî ser wî warî. Ji xala fesad û ewalî gundê me re min tu xarî sebra dilê hal bikîm tu nexarî befr barî awa. Befr barî befr barî li zozana sebra milê baran pêre. Mihemed Arifê Cizîrî havîna 1912 an li Cizîra Botan a Bakurê Kurdistanê tê dinê. Zaroktiya Mihemed Arif di dema Şerê Cîhanê yê Yekemîn de derbas dibe. Ev rewş gelek bandor li ser wî dike û di ciwaniya xwe de her tim dikeve nav fikaran. Bavê wî jî mîna gelek Kurdan dişînin Şerê Yekemîn yê Cîhanê. Lê bavê wî venagere mala xwe, nagihîje malbata xwe û cihê wî hê jî nediyar e. Mihemed Arîf bi xwe mirovek welatparêz bû û bi hêstên netewî mezin dibe. Di çaxê serhildana Şêx Seîdê Kal de piştî ku şoreş têk çû, gelek Kurd li Bakurê Kurdistanê hatin girtin û piraniya wan hatin bidarvekirin. Di nava wan de Mihemed Arîf jî li gel temenê xwe yê piçûk cih digirt. Nayê îdamkirin lê ji 1925 an heta sala 1929 an di girtîgeha Amedê de girtî dimîne. Sedema nedarvekirinê jî temenê wî yê piçûk bû. Zaroktiya Mihemed Arîf wî li jiyanê hiştibû. Piştî ku ji zindana Amedê serbest tê berdan Mihemed Arîf çend mehan li kolanê Cizîrê avkêşî dike. Di heman demê de jî dest bi strîna stranan dike. Stranên wî piranî yên pesindayîn û mehdkirina gernasan bû û hem jî neqencî û kirêtiya kesên xwînmîj eşkere dikir. Em dikarin bêjin hemû stranên wî yên dema ciwantiya wî bijare bûn û rengeke dewrêşane dida Mihemed Arif. Dem dema wan salên reş û tarî bû û gelek namîdarên Kurd bi destê dijminên xwe dihatin êşandin. Mîna Emê Gozê, Xelîlê Xazî, Salihê Nûrê, Nadir Beg û gelek mêrxasên din yên Kurdan. Her yek ji wan dibûn helbest û stran di devê Mihemed Arif de. Sebra milî befrê lê kir befr barî befr barî befr barî. Malekî zomê mala babî min re bila xwedê bar kirin. Xelkî wara bar kir dana li ser wî warî ser wî warî. Ji xala fesad û ewalî gundê me re min tu xarî sebra dilê hal bikî min tu nexarî befr barî awo. Befr barî befr barî li zozana sebra dilê baran pêre. Dayika Mihemed Arif Edla Xanim li Cizîra Botan dengbêjeke bi nav û deng bû. Hefte nebû ku Mihemed Arifê zarok du sê caran tev li dayika xwe neçûbe şahî û dawetan. Bi gotineke din Cizrawî di stranbêjiyê de ketibû bin bandora dayika xwe. Şagirtê dayika xwe Mihemed Arif çeleng û zîrek bû û dizanî guhdarên wî çi terz stran ji wî dixwazin. Lewma bi lez xwe berda nav dilê gel û bi vê şêwazê kulam çêdikir û baştir digihîşt armanca xwe. Xelq zû bi axîn û nalînên wî dihesiyan. Ji ber ku ev axîn û nalînên ji devê Mihemed Arif dibarîn hemû ji kovan û keserên wan dihatin. Xezal xezal. Îro piştî xwe reş bi rarê neke Xezala eblê çinî şana wî xezal. Çendî xelkî ra kulê dilê bi pirên xezal Ezî wa kulaş te ra bicebîn û hemya bîn û dal ê cem ku vano xezal. Dem guherîbû. Komara Tirk ava bibû û zilm û zora li ser Kurdan her diçû zêde dibû. Serhildan û şerên di pêşengiya hin navdarên Kurd de pêk dihatin yek bi yek têk diçûn. Êdî jiyan gelek zehmet bû. Mihemed Arif di destpêka salên 1930an de ji ber zilma dewletê berê xwe dide Başûrê Kurdistanê. Daxwaza wê ew bû ku biçe Duhokê û hunera xwe li wir berdewam bike. Berî biçe Duhokê demek li bajarê Zaxo jî dimîne. Wê demê Duhok yek ji wan bajaran bû ku hunera kurdî li wê derê pêş diket. Mihemed Arif stranbêjiya xwe li wir jî berdewam dike. Her wiha ji bo debara xwe bike li wê derê xwaringehek jî vedike. Nava rojê li xwaringehê dixebite, bi şevê jî tev heval û dostên xwe dirûnişt û stran digot. Milekê axudan li bîr ber destê feqan û 14 alima danê ber ilmê wê xwendê way gundîno. Cavekê ji gundî heta bî gundî ji min re hatî. Çawa min lê gotî ketî ber derdê xirêna war xiraba mirinê. Wayê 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 wayê. Ez. Kewgirê kewa xwe ve ber malê avkanê kewê rebenê tu nazanî. Dawiya salên 1930an Mihemed Arif wekî gelek kesan diçe leşkeriyê. Piştî ji leşkeriyê vedigere dest bi kareke balkêş dike. Ew kar jî sinetkirina zarokan bû. Ev kar rêya gundan jê re vekiribû. Diçû heta gundên dûr û zarokên xelkê sinet dikir. Ev karê balkêş ya Mihemed Arif bû sedem ku ji berê zêdetir têkiliya bi xelkê re xurt bike û jiyana vî gelê di bin zor û zehmetiyê de baştir nas bike. Her wiha çiqas li gund û waran digeriya ewqas baştir çanda gel nas dikir û folklora kurdî bêhtir bi pêş dixist. Stranên nû hîn dibû, peyvên nû tev li zargotina xwe dikir. Her çiqas hîn dibû, ewqas dewlemend dibû hunera Mihemed Arif. Her çiqas mirovek nas dikir, geştir dibû gula bexçê wî. Sal li dûv salê derbas dibûn, her çiqas diçû nav û dengê Mihemed Arif belavtir dibû. Di ger û geştên xwe de çi li govend û şahiyan û çi li koçik û dîwanan her tim avaza wî hebû. Car caran di bin siya şevê de, carna jî di bin konek koçeriyê de vedigot hesreta dilê xwe. Di sala 1946 an û 1947 an de Mihemed Arif komekê ava kir. Endamên vê komê Remezanê Cizîrî, Hesenê Hemdanî, Zavayê Hesenê Hemdanî, Ero û Evdê Eshedê Cizîrî bûn. Mihemed Arif evîndarê strana kurdî bû, lê di Komara Tirkiyeyê de ziman û hemû taybetmendiyên neteweya kurd yek bi yek dihat qedexekirin. Ji bo wê jî hunermend Mihemed Arif 1947 an de çû Bexdayê û li wir mîna gelek hunermendên din ew jî xwe gihand radyoya kurdî. Li wir cara yekê xanima hunermenddost û hunermendperwer Elmas Xan nas kir û di mala wê de hunermendên navdarên Kurd jî yek bi yek nas kirin. Hesen Cizîrî, Nesrîn Şerwan, Tahir Tofîq, Meryem Xan, Elî Merdan, Fewziye Mihemed Amêdî, Resûl Gerdî, Karapetê Xaço û gelek ji hunermend û rewşenbîrên Kurd mîna endamên malbatekê li dora hev kom dibûn û bi hevpişkî xebatên xwe yên hunerî, çandî û rewşenbîrî didomandin. Êdî dem dema Radyoya Bexdayê dor jî dora Mihemed Arifê Cizrawî bû. Mihemed Arif nêzî 350 stranên xwe bi rengekî fermî di Radyoya Bexdayê beşa Kurdî de tomar kirin. Di nava stranên wî de folklor û stranên gelerî, dîroka Kurdistanê, mêrxasî û camêriya Kurdan, jiyan û evîna ji bo mirovahiyê, bedewî û wefadariya jina Kurd, dilgermiya neyar û dagirkerên Kurdistanê û her wekî din dihat dîtin. Giya û şîn dibî li kurtikan mesîlan bêlanan çêle bi heman û erdan. Babikan derdê bîne beş bû. Xizmeta herî mezin ku Mihemed Arif di rêya hunera xwe de pêşkêşî civata gel dikir, sax û zindîkirina stranên folklorî bû. Ew stranên ku piştî xwendina wan bi dengê xwe li hemû Kurdistanê belav bûn. Dewrêşê Evdî, Xezal Xezal, Bavê Seyro, Hesenê Mala Mûsa, Cembeliyê kurê Mîrê Hekariye, Lawikê Metînî, Eyşana Elî, Filîtê Quto û gelek stranên din bi rêya dengê Mihemed Arif di nava gelê Kurdistanê de belav bûn. Her wiha li aliyekî din li gelek welatan digere û konseran li dar dixe. Êdî nav û dengê wî dikeve guhê her. Cara yekem tîra evîna dilê Mihemed Arif dema ku li Cizîrê ye li dilê Tevgula Ertoşî dikeve. Keçika bedew ji aliyê Şirnexê bû. Ev dildarî bandorê li hunera wî jî dike. Piştî ku diçe Duhokê evîna wî dîsa tê bîra wî û strana Gulê Mehrûmê dibêje. Her wiha çend salan nikare rinda Botanê Tevgulê ji bîr bike. Gulê Mehrûmê çiya bilind lê lê. Wala mal xirabe çawa qaz û qumriya lê lê Qaz û qumriya gulê lê lê Rabbine dine helik çeke gulê. Çawa qaz û qumriya gulê lê lê Oy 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 Ve gulê helik çeke. Di sala 1984 an de Mihemed Arif nexweş dikeve. Ew êdî xwedî temenek mezin bû û jiyan jî ji bo wî zehmet bû. Piştî du salan dilê wî şeva hevdê Kanûna 1986 an li bajarê Duhokê li Nexweşxaneya Azadî sekinî û çû ser dilovaniya xwe. Piştî koçberiya wî li goristana Şaxkê a bajarê Duhokê ye tirbek ji bo wî tê çêkirin. Ez nexweşîm. Rabelo dilo were ser min. Wala guro dilam Hayal hemî rake were cemê. Heke gelo gundiyan û cîrana gotî û çi bî? Ez ê bêjim Hekîmê Luqman e, tu bicivî. Wekî ku pêşiyên me dibêjin, Berê ji mîrên Botanê mîrek hebû ku di nava gel de gelek bi rêz û hurmet bû. Rojekê mîrê Kurd bi rêya delal û berdevkên xwe biryarek di nava gelê bajêr de belav kir. Her kesê ku Cizîrî be û di nav Cizîrê de bijî, ger kulam an stranekê nizanibe yan jî qesîdeyekê nexwîne, bila ji bajarê Cizîrê derkeve. Mihemed Arif dengbêjek, hunermendek, welatparêzek, mirovhêzek Cizîrî bû. Herêma Botan ji bo wî nîşaneyek ji bihûşta Xweda bû. Welatê wî li her dilê wî şêrîn bû. Lê mixabin piraniya jiyana xwe ji welatê xwe, ji bajarê xwe dûr derbas kir. Ew hesreta Cizîra Botan di dilê wî de dibûn helbest, dibûn stran, dibûn awaz û ew jî dibû dengbêj. Û dilorand li ser welatê xwe, li ser jiyana xwe û serpêhatiya gelê xwe. Roja îro hê jî Mihemed Arif di nav repertuara guhdarên muzîkê de cihek gelek girîng digire. Gelê Kurd hê jî dema hesretek dikeve dilê wan, wê dilê bi stranên Mihemed Arif dikewînin. Werin. Em careke din guhê xwe bidin wê dengxweşê Cizîra Botan û em hesreta sedsalan vebêjin.